ئەڤە ڕەوشە پەرتووخانە گشتیە ئاکرەیە کو ژیە وێ زێدەتری نیو سەدەی دەرباز کریە بەلێ ئاڤاهی ڕۆژ بە ڕۆژێ بەرەف نەمانە دەچیت و مەترسیên herifînê li ser hene. Sererayê hebûna jêderên zûl û pertûkên bi mifa di nav vê avahî de belê avahiyê wê wekû pêtîvî niye û fermanberên wê jî hewbixwe û gileyan li rewşa wê dikin. آوای پرتوخانه زیده هلوشی زیده یعنی یه تدمیر بی ام داخل کن اف پرتوخانه نکو بیت ترمیم کرن اف پرتوخانه بیت هلوشانو آوا کرنه و یعنی خرابی تو بیت آوا کرنه و راستی جه پرتوخانه جه که نمونه مساحت که زور ما هست نزدیک 800 متر بس نوبه پرتوخانه یعنی اگر اف پرتوخانه بیت حلوشون رو آوا کرنه و جایی که نمونه راستی اف پرتوخانه ما یعنی وی سروبری مخابنه بیرن اف پرتوخانه آکری بید Nivîser û mamosteyên Akrê jî dixwazin pertûkxaneka hejî pêgehê Akrê bihête drûstkirin. Di Akrê jî bibîte xudan pertûkxaneka serdemiyane wekû bajêrên din yên Herêma Kurdistanê. هر دیروکی درکevin de bajêra Akrê berniyasa bi bajêra hunermend e bi bajêra Rûşenbîr e ez bêjim kevintirîn bi zava Rûşenbîrî ji li Akrê hate danon. Bez mixabin heta hûneke pertûkxaneyekî wesa henîne ku wesa bît ku bişên gencê me xwendevanê me qutabiyê me heta wekû jêderê ji bo çêkirina behs û raporta ji bişên serdanê wê bikin yan rojane heftiyane çendem jimêrekî bişna pertûkxaneyekî danîşin xwe dewlemend bikin bi zanûst û zanînê ew kitêbeke dixwazin bi destê we bikevin. Akrê xudan dîrokeka tijî nivîser û helbezvan û kesên xudan berhemên edebî ye û nebûna pertûkxaneka serdem jî karîgerî li ser berhemên wan kiriye. Rêveberiya Rewşenbîrî û Hunerî Akrê jî diyar diket ku ji bal Wezareta Rewşenbîrî ve lijneyekê seredana vî avahî kiriye û sûza çareserkirinê jî daye. ما وەکو ڕێڤەبەریە ڕەوشەنبیری و هونەری لە ئاکرێ هەماهەنگی دگەل دەڤەرداریە ئاکرێ ما هەمی هەوڵداینە بووێ ئێکێک و چارەسەریەک بوو وی بابەتی بێتە دیتن دەستپێکی ما هەوڵەوێ ئێکێدا و بەشێکی ژەوێ پەرتوخانێ ڤە گوهزینەت ناف ڕێڤەبەریە ڕەوشەنبیری و هونەری لە ئاکرێدا بە ئاوا و دیزاینەکێ مدرن گەل پارێزگارێ دووکێ لێ ئەو ژی نەبووە ئاستەنگ دروست بوون ji ber ku mehemiyat vêtin ku cih û cihê pertûkxanê cihekê taybet bîtin û girîngî petir pê bête danan lew matê re da daxwazê ji Wezareta Rewşenbîrî dikeyin ku evî babetî çareser biketin û babetekî gelekî giring em dibînin ku ev rûke li nav Akrê bi giştî ku kêmterxemiyeka geleka mezin derbarê vê pertûkxana henê dihête kirin. Pertûkxana Akrê her li sala 1963yê heta nûke di heman avahî daye û rewşa wê avahî jî wekû pêtîvî niye. Lewra nivîser û mamosta û edîbên Akrê dixwazin avahiyekî hejî pêgehê Akreyê hunerî û edebî bihête danan. İsmaîl Seîd, Dezgehê Mîdyayê Badînan, Akrê.